Xwecihên Kempa Penaberan ya Cinîn ji ber operasyona Îsraîlê ji malên xwe derketibûn û çûbûne sitargehan. Dema vegeriyan dîtin ku xaniyên wan hatine wêrankirin û zerarekî mezin dîtine. Yoav Gallant, Wezîrê Bergiriya Îsraîlê berevanî ji vê operasyonê kir û got hêzên Îsraîlê tîrorîst kirîne armanc. Leşkerên Îsraîlê çûne dehan cihan di nava Kempa Cinînê de ku terorîstên ji rêkxistinên cuda bingehên xwe lê danabûn û çekên ciyawaz tê de hebûn. Ew bûne metirsiyeke mezin li seranserî kenara Rojava û derdorê. Pisporekê gote Dengê Amerîka, Cinîn dîrokeke dîr û dirêj heye ku bingehê grûpên çekdarên Felestînî ye. Ya ku em dibînîn ew çekdar ne ser bi hind komên sereke yên komên Felestînî ve ne. Wan metirsiyeke mezin bo ser yasayê û rêxistinan çêkiriye. Ew ne ku hereşe ne bo Îsraîlê bi tenê, belku metirsiyeke bo ser xelkê sivîl yê Felestînê û ev operasyona hêza berevaniya Îsraîlê bi nêrîna min ji hêla hind kesan ve weke bersivdaneke li dij hind gefên gelek cidî. Wezîra Tenduristiya Felestînê May El-Keyle ew bi hêrişa li ser nexweşxanan tometbar kirin. Her ji destpêkê wan hêriş kiriye li ser nexweşxaneya hikûmî ya Cinînê û bi tundî hem welatî birîndar kirîne û herwesa pitir ji carekê teqe li nexweşxana El Emel kirîne û xelkê sivîl birîndar kirîne. Piştî nîvro evro jî alevîna leşkerî de ketine nav hewşa nexweşxaneya taybet ya Ibn Sîna. Hemî cîhan şahid e û dizanin ku teqekirin li ambulans û tîmên saxlemiyê têne kirin da ku dermankirina birîndara asteng bikin. Rêxistina Penaberan ya Neteweyî û grûpên din yên mafên mirovan bang li leşkerê Îsraîlê û grûpên çekdarên Felestînî kirin ku bilez tundûtîjiyan û hêrişkirina li ser sivîlan rawestînin û got hêrişên esmaniyên Îsraîlê li ser kempa Cinîn cihê nigeraniyê ne û ne hevseng in. Raporta Cindy Saine, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.